Li ser Rojaroj Avayê Kurdistanê û pêşketina Hêzên Sûriya Demokratîk li Bakurê Helebê. Ajansa DPA ya Almanî hevdîtinek bi hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk, Salih Muslim li gir. Di hevdîtinê de, Muslim da zanîn, gu armanca Hêzên Sûriya Demokratîk ewe, da gu şerê Daişê bikin. Her wiha Muslim hikûmeta Tirkiyê tawanbar kir û got, gu Tirkiyê piştegiriya An-Nusra û Daişê bi hemû alavên leşkerî dike, da gu berjewendiyên xwe li ser zemîna Sûriyê pêk bîne. Muslim Dazanin, got Ali, yan ti partî li Rojavayê Kurdistanê behsa dewleteke serbixwe nekiriye û xwesteke wan dewleteke Kurdiye û anî ziman, got Kurdên Rojava dixwazin mafên xwe di Sûriyeke Demokratîk de bi dest bixin û Tirkiye vê tiştê xweş dizane. Lê Tirkiye bi bahaneya got Kurd dixwazin herêmeke serbixwe li ser sînor ava bikin, dixwazin derbasî zemîna Sûriyê bibe. Li ser rewşa bajarê Ezazê û pêşketina Hêzên Sûriya Demokratîk, Muslim da diyar kirin. Gu Ezaz di vê demê de, ned armanca Hêzên Sûriya Demokratîk de ye, lê nedûre di pêşerojê de, bibe armanca hêzên wan. Û li ser rawestandina şer li Bakurê Helebê Muslim got, gu ew ned bin zextê yan ji tirsa sekinîne, lê ew derbas nabin, ta gu welatiyên navçeyê piştegiriya wan nekin. Her wiha li ser derbasbûna bi sedan ji çekdaran bi serpereştiya Tirkiye bo bajarê Ezazê, Muslim got, gu ew çekdar ne ji bo Ezazê hatine, ji ber tanha şer li Ezazê tune ye, lê ew da gu piştegiriya Cebet An-Nusra bikin. Li ser mijara navçeyê Aram jî Muslim got, gu nabe Tirkiye navçeyeke Aram li ser zemîna Sûriyê ava bike, ji ber ne ji mafên wan e û hemû gelê Sûriyê li dijîvê yekê ne. Di dawiyê de Muslim got, gu hevrêzî di navbera wan û Amerîka de bo şerê Daişê heye û tanha Hêzên Sûriya Demokratîk 20% ji zemîna Sûriyê kontrol kirine. Ji aliyê xwe ve hevserokê Encûmena Sûriya Demokratîk Heysem Menaî diyar kir. Gu Hêzên Sûriya Demokratîk nigare bê çira kesk ya Amerîkî li ser zemînê kar bike, ji ber dijminên Amerîka heman dijminin ji Hêzên Sûriya Demokratîk re.